Meclisa Giştî ya Jinên Sûriyê bi beşdariya hejmarek jinên ji hundirê Sûriyeyê civîna xwe ya asayî li bajarê Reqayê li dar xist. Civîn bi armanca xurtkirina xebatên hevpar yên jinan yên ji bo geşkirina rewşa civakî û siyasî ya li Sûriyeyê hat lidarxistin. Civîn îro di saetên sibehê de dest pê kir. Tê de nêzî 60 kesên ji tevger û rêxistinên jinan, Ofîsa Jin, Çalakvan, Mafnas her wiha hejmarek jin ji Siwêda, Der'a, Şam, Humus, Hema, Hesekê, Reqa, Dêrazor, Heleb û Perava Sûriyê beşdar bûn. Jinan di civînê de rewşa siyasî û pêvajoyên ku Rojhilata Navîn tê re derbas dibin nîqaş kirin. Paşê rapora rêxistinî û rewşa jin a şeş mehan hat xwendin. Her wiha nivîsandina hevpeymana civakî ya girêdayî jin hat pêşkêşkirin da ku bibe stûna bingehîn a jinan.